Nehemya Beşe Kemin Gotnen Nehemya ilave Hakalya U sabuku di sala bistan de dima kistevede hin ez li qesra Şuşanê bûm yek ji birayên min Hananî evbixwe û ji cihudayê çend zilam hatin û derheqê Urşelîmê de û cihudên ku ji ber surgunê mayîne û reviyan e û xelas bûyîne pirsîm û ji min re gotin yên ku ji ber surgunê mayîne li wir li wilayetê di nava zebûniyek mezin û şermezariyê de ne dîwarê Urşelîmê jî xera bûye û deriyên wê bi agir ve hatine şewitandin û sabû ku dema van gotinan bihîstim rûniştim û giriyam û bi rojan ve şînê kişandim û rojiyê girtim û li ber Xwedayê ezmanan dua kirim û gotim ya Xwedayê ezmanan Xudan Xwedayê mezin û birewnak ê biyên ku ji wî hez dikin û emrên wî digirin re peyman û xêrê digire lava dikim gavam li sûcên lawên İsraîl ên ku me li dijî tekirine mukirtên di derheqê qulên te lawên İsraîl de îroj li ber te bi şev û roj bona ku duaya vî qulê te guhdarî bike bila goyên te bîskar û çavên te vekirî bin ez û mala bavê min me jî sûç kirin me li dijî te zaf fesadiyê kirin û bi emir û zagon û daraziyên ku te ji qulên xwe Musa re emir dayîne negirtin ez lava dikim gotina ku teşqulê xwe Musa re ger hûn xayintiyê bikin ez ê wednava netewan de belav bikim lê belê ger hûn vegerin aliyê min û bi emrê min bigirin û wan bikin yên ku ji we hatina jotin gerlînîçika ezmanan jî bin ez ê wan ji wir bidim hev û ez ê wan bînim ciyê ku bona navê min li wir bi cih bibe bijartime emir dayîye di bîra xwe de bîne û ew netebe û qulên te yên ku te wan bi quwet û qudreta xwe mezin xelas kirine ne ya Xudan ez lava dikim bila goyê te ji duayê vî qulê te û ji duaya qulên te yî ji navê te tirsînê zewqê digirin bîstkar be û ez lava dikim bila karê qulê te îroj qencere û bila li ber vî zilamî xêrê bibîne û ez mêgerê qiral bûm beşad û emîn û sabû ku di bîst saliya Qral Artaxşaşta de di meha Nîsanê de dema xemr li ber wî bû xemrê rakirim û dam Qral û li ber wî tu carî bi keserbûna min tune bû û Qral ji min re got çawa ku tu ne nexweşî lê belê çima wece te bi keserî ev ne tiştekî dine tenê keseran dile û ez zaf tirsiyam û ji Qral re gotim bila Qral ava dîn bijî bajarê ku ciyê gorên bapîrên min in xera bûyîne û çawa ku agir deriyên wê xwarine û qedandine de çawa wece min ne bi keser be û Qral ji min re got xwesteka te çi ye û ji Xwedayê ezmanan re dua kirim û ji Qral re gotim ger ji Qral re qenc bête xuyanî kirin û ev qulê te ger di çavê te de xêrê dîtibim xwesteka min ev e ku min bişîne Cihudayê bajarê gorên bapîrê min ku ez wê ava bikim û gava ku qiralîçe li cemî rûniştibû Qral ji min re got dêrê wîtiya te çi qasî bidome û tu yê çi wextî vegere û şandina min ji Qral re qenca te xuyanî kirin û wextekê jê re eşkere kirim û ji Qral re gotim ger ji Qral re qenc bête xuyanî kirin heta ku ez bigêjim Cihudayê bona ku min derbas bikin ji bo waliyên aliyên dinî çem bila nameyan û bona deriyên birca xanî û bona dîwarê bajêr û bona xaniyê ku ez ê bikevimê ji bo ku beştan çê bikim bo daran bidin min bila ji Asafê ku notirvanê daristana Qral re nameyek bide dayîn û ji ber ku destê bi xêriyê Xwedayê min li ser min bû Qral xwesteka min da min û ez hatim waliyên aliyê dinî çem û nameyên Qral dam wan û Qral tevî min serokên artêşê û swaran şandibûn û Samballa tê Horonî û Tobiyayê ku dîlê Amonî bihîstin ku hatina zilamekî bona lêgerîna qenceya lawên İsraîl ji wan re bû derdê mezin û hatim Urşelîmê û sê roj li wir mam û ez şevê tevî çend zilamên ku li cem min bûn rabûm û ka bona derheqê tiştê ku ez ê ji Urşelîmê re çê bikim Xwedê çi xistiye dilê min ji tu kesî re negotim û tenê ji heywanê ku ez lê swar bûme li cem min heywan tune bû û şevê deriyê Newalê ber bi bîra Ejdiyar û deriyê Sergînê derketim û dîwarên Urşelîmê ên ku xera bûne û deriyên wê yên ku agir xwarine û qedandine ji ber çavan ve derbas kirim û derbasî deriyê Kaniyê û birka Qral bûm lê belê bona heywanê ku dibin min de bû ciyê derbasbûnê tune bû û şevê bi dora Newalê ve derketim û dîwar ji ber çavê ve derbas kirim û vegeriyam û ji deriyê Newalê veketimê û şûn de vegeriyam û karmendên hikûmetê derheqê çûyîn û kirina min de nizanîbûn û hîn ji cihudan re û ji kayînan re û ji yên ku pêş ve tên re û ji karmendên hikûmetê re û ji zilamên din ên kar dikin re negiyandibûm û ji wan re gotim hûn bêtariya ku em tê de nedibînin Urşelîm xerabe ye û deriyên wê bi agir ve hatine şewitandin werin û em dîwarên Urşelîmê ava bikin û êdî di hundirê şermezariyê de nemînin û him destê Xwedayê min
لسر من بخیره و هم جی گوتنین کو قرال جمن را گوتنه جوان را گوتم و کارابن و ماوا بکن گوتن و بنا وی کاری قنچ دستن خوا خورد کرن لبله سامبالا ته هورونی و توبیای دیله آمونی و گشمی عرب بیستن و قرفین خوب مره کرن و مبچوک دیتن و گوتن ما اف کرناوه چیه؟ ما و نلدجی قرال ببناسه و برسوه داموان و جوان را گوتم خدای عزمانان دی اوه کاری مقنج بکه و ام قولن وی امیرابن و آوا بکن لبلیل اورشلیم جوار پار و ماف و بیرانی نینه بشا سوامین و سرو کاین الیاشی بو براین وی کاینان رابون و دریه میه آوا کرن و پیروز کرن و پریکن دری بیوه کرن و حتی قلیا حمه قلیا هانا الی و پیروز کرن والجم و زلامن اری های آوا کرن والجمان زا کوریل آوه ایمری آوا کر واللاوین سنا ایان دریه ماسی آوا کرن بشتن و خستنه پریکن دری چلمیریان و ملن دری پیوه کرن لجمان مرم اوتیل آوه اوریای لاوه حکوس تعمیر کر والجمان مشول آمه لاوه برکیای لاوه مشزابل تعمیر کر والجمان تصادوکی لاوه بانا سلحاند والجمان تکو ایان سلحاندن لبله پیشاتین وان حسین خو نخستن کاری افندی خو و یویا دای لاوه پاسا و مشول آمه لاوه بسودیا دریه کevin سلحاندن بشتن و خستنه پریکن دری چلمیریان و ملن دری پیوه کرن والجمان ملاتیای گیبهونی و یا دونه مرونوتی زلامن گیبهون و میسپای ینکو تابعی درازیا والی نالیه دنی چمن سلاحاندن لجمان جزیرکاران و زیالی لاوه هرهای سلاحاند والجمان یک جه عطاران هنانیا سلاحاند و حتی دیواره فرح اورشلیم زخماندن والجمان سرک نویا دایره اورشلیم رفای لاوه هور سلاحاند والجمان یدای لاوه حروماف لهمبری مالاخو سلاحاند والجموی حد توشه لاوه حشبنه سلاحاند مالکیه لاوه هاریم و حشوبه لاوه پهاد مواب جیه کی وکی دن و قلعه فرنان تعمیر کرن والجموی سرکه نویا دایره اورشلیم شالومه لاوه حلوهش او بخوا و قیزن وی سلاحاندن ین کلهانون و زانو آهی رودنن دریه نوال سلاحاندن و حتی دریه سرگین هزار گزی جی آوا کرن و پریکن دری چلمیریان و ملن دری پیوه کرن و دریه سرگین مالکیه لاوه رکابه سرکه دایره بیت کرمیه سلاحاند و بخوا آوا کر و پریکن دری چلمیریان و ملن دری پیوه کرن و دریه کانی شالونه لاوه کل حوزه سروکه دایره میسپایی تعمیر کر او بخوا آوا کر و سر و نخوماند و پریکن دری چلمیریان و ملن دری پیوه کرن والجم بخشا قرال دیوار برکاشلا حتی پلیکن کو جباجار داود بداد کevin آوا کرن جوه دتر نهمی ایلاوه آزبوکه سروکه نویا دایره بیت تسوره حتی همبره گورن داود و حتی برکا چکری و مالا عگیدان سلاحاند جوه دتر رهومه لاوه بانی لیویان سلاحاندن لجموه حشابی های سروکه نویا دایره که ایلا بونا دایره خو تعمیر کر جوه دتر براین وان باب وای لاوه حنا داده سروکه نویا دایره که ایلا تعمیر کرن لجموه ازره لاوه یشوه سروکه میسپای لجیه که دیوار دی زیوره لهمبری کاشه چکترخانه قسمه کی وکیدن سلاحاند جوه دتر باروکه لاوه زابای جیه که دیوار دی زیوره قسمه کی دنی حتی دریه مالا سروکاین الیاشی و بخیرت سلاحاند جوه دتر مرم اوتیلاوه اوریای لاوه هاکوتس جدریه مالا الیاشیب و حتی جیه که مالا الیاشیب دقده قسمه کی وکیدن سلاحاند جوه دتر مروین حوزه کاینان تعمیر کرن جوه دتر بنیامین و هشوب همبری مالا خو سلاحاندن جوان و دتر آزاریای لاوه ماسه لاوه آنانیا جم مالا خو سلاحاند جوه دتر بینوه لاوه هنادات جمالا آزاری حتی جیه که دیوار لی دزیبره و حتی قنجه که قسمه کیدن سلاحاند پالا لیلاوه اوزای همبری جیه که دیوار لی دفتله و قلعه که جمالا قرال و دردکوه دروه و الجم حوشا پارزگران سلاحاند جوه دتر پدای ایلاوه پاروش سلاحاند و نتینیم لهمبری حتی دریه آوه یا بر بروجلاته و قلعه که دردکوه دروه لعوفلی رو دنشتن جوه دتر تکو آیان لهمبری قلعه مزن یا که دردکوه دروه حتی دیواری اوفلی قسمه کیدن سلاحاندن کاینان جورتر دریه اسپان هر کشی همبری مالا خو سلاحاندن جوان و دتر تصادوکی لاوه ایمر همبری مالا خو سلاحاند و جه دتر شمای ایلاوه شکانیای نوتروان دریه روجلاته سلاحاند جه دتر هانانیای ایلاوه شلمیا و هانونه که لاوه ششمین اتصالافه قسمه کی وکیدن سلاحاندن جه دتر مشولامه لاوه برکی همبری اودای خو سلاحاند جه دتر یک جزیرکاران مالکی حتی مالان تینیم و بازرگانان لهمبر دریه میفکاده و حتی کاشا قوجک سلاحاندن
û navbera kaşa quncikê û deriyê mîhan zêrker û bazirganan selahandin. Beşa çaremîn. Wisa bû ku dema sambala tavakirina me dîwarê bîst xeyîdî û zaf hêrs bû û qerfên xwe bi cihûdiyan rekirin. û li ber birayên xwe û artêşa Samiriyê veaxivî û got: Ma ev cihûdiyên lawaz çi dikin? Qet dê wan berdin? Ma dê qurbanê ser jê bikin? Qey dê di rojekê de biqedînin? Ma di nav komkên tilxan de dê kevran bivejînin? Lêbelê ew jî şewtîne. û Tobiyayê Amonî li cem mîbû û got: Hela tiştê ku çê dikin gerçeqelek hilkişte ser, dê dîwarê wanî kevirî xerab bike. Tu bibîze ya Xwedayê me, ji ber ku mevçûk dibînin û heqaretên wan vegerînin seriyên wan û dwarê sürgûnê de wan bi talanbûnê bide destan. û fesadiya wan nexwimîne û bila sûcên wan li ber te neyê paqijkirin. Ji ber ku li ber yên ku ava dikin te hêrs dikin. û me dîwar ava kirin û wekî heta neviyê bilindahiya wê be hemûya dîwêr hate yekkirin. Ji ber ku netewed xebtandinê de bi dil bû. Wisa bû ku Sambalat û Tobiya û Ereban û Amonyan û Aşdodiyan dema bihîstin ku tamîrkirina dîwarên Orşelîmê pêş ve diçe û neqebên wê têne girtin zaf xeyîdîn. û bona ku ew gişt pevre werin û li dijî Orşelîmê cengê bikin û li wir tevliheviyê derxînin duzenê danîn. Lêbelê meşxwedayê xwe re dua kirin û ji ber wan bi şev û roj li dijî wan notirvanan danîn. û cihûda got: Teqeta hemalan kêm dibe û tirş zêde dibe û em nikarin vî dîwarî çê bikin. û neyarên me gotin: Heta ku em bikevin nava wan bikujin û kar bisekinînin, dê fêm mekin û nebînin. Wisa bû ku dema cihûdiyên ku li ceman rûdinin hatin ji hemû cîhan 10 carî ji me re divê hûn vegerin cem me gotin. Li ser vê yekê li paşî dîwar ciyên wê yên herî nizm, li ciyên vekirî netewê tevî şûr û rimên wan û bi kevaneyên wan li gora eşîrên wan danîm. û neyirtim û rabûm û ji pêşhatiyan û karmendan û yên ku ji ber netewê ve mayîne re gotim: Ji wan metirsin, Xudanê ku mezin û birevna qet bîra xwe de bînin û bona birayên xwe û law û qîzên xwe, jinên xwe û xaniyên xwe cengê bikin. Wisa bû ku dema neyarên me bihîstin ku fenekiyên wan malûmî me bûye û Xwedê şîretên wan li valayiyê derxistine em gişt vegeriyan dîwar ser karên xwe. Wisa bû ku paşî wê neviyê xulamên min di kar de xebitîn û neviyê wan bi riman û mertalan û kevanan û bi zirxan girtin û serokan li paşê hemûya mala cihûda bûn. Yên ku dîwar lê dikin û yên ku bar dikişînin û lê dikin, herkes bi destekî xwe di kar de dixebite û bi destê xwe din bi çekê xwe ve digirtin. û çêkeran her yekî wekî şûrên wan di pişta wan de bin ava dikirin. û yekul boriyê dixe li cem min bû. û jên ku pêş tên û ji karmendan û jên ku li pey netewê mayîne re gotim: Kar zêde ye û fireh e û em li ser dîwêr bi cudayî ji hev dûrtirin. Her ji ku derê hûn dengê boriyê bibihîzin li wir li cem me bicivin. Dê bona me Xwedayê me cengê bike. Bi vî awayî em di kar de dixebitîn û neviya wan ji dema berbangê heta ku stêrk derkevin bi riman ve digirtin. Hem jî wê gavê ji netewê re gotim: Bila herkes şevê tevî xulamê xwe li Orşelîmê derbas bikin. Da ku bila şevê ji me re bibin notirvan û bi rojê bixebitin. û ne ez, ne birayên min, ne xulamên min, ne jî notirvanên li paş min in, tu kes ji me kincên xwe ji xwe nedikirin. Herkes tevî çekên xwe diçûn avê. Beşa pêncemîn. Wê gavê li dijî birayên wan cihûdiyan qêrînên mezin ên gel û jinên wan çêbûn. û hin kesan digotin: Em law û qîzên me zêdeyî ne. Divê em genim bistînin ku bixwin û sax bimînin. û yên din digotin: Ji ber xelayê bona ku genim bistînin em zevî û rez û xaniyên xwe bi gerewî bidin. Lê hin kesan jî digotin: Bona nerxa qral melser zevî û rezên xwe ve pere tên stendin. û niha goştên me mîna goştên birayên me ne. Lawên me mîna lawên wan in û avay em law û qîzên xwe dixin bin dîltiyê û ji qîzên me yên ku wan kirine cariye jî hene. û destê me de çareyek nîne, ji ber ku zevî û rezên me yên kesên wekî dinin. Dema qêrîna wan û van gotinan bihîstim zaf hêrs bûm. Döndurê xwe de bi dilê xwe ve şewirîm. Bi yên ku pêş vetên û bi karmendên hikûmetê ve ketim keftûleftê û ji wan re gotim: Hûn gişt ji birayên xwe ve zaf selefê distînin. û li dijî wan civakek mezin çêkirim. û ji wan re gotim: Birayên me cihûdiyan ên ku ji neteweyan rahatine firotan, heta ku ji destê me tê mestendine. Lê qey hûn birayên xwe difirûşin û ma qey bila ew ji me re bên firotan? û bêdeng bûn û gotine ku bibêjin nedîtin. û gotim: Ev karê ku hûn dikin neqence. Ji ber ku heqareta neteweyên ku neyarên me ne, ma hewce nake ku hûn di tirsa Xwedê de bimeşin. Birayên min, xulamên min û ez, em jî genim û zîvê bideyên didin wan. Ez rica dikim:
destên xwe ji vê selefa zêde bikişînin. Ez rica dikim îroj zevî û rez û zeytûngeh û xaniyên wan û ji sediyekê zîv û genim û xemran û rûna ku hûn ji wan distînin şûnda bidin wan û gotin em ê şûnda bidin û tu tiştekî ji wan nexwazin. Tu çawa dibêje em ê wisa bikin û bangî kayînan kirim û derheqê ku dêl gora vê gotinê bikin sondê bi wan re dandayîn. Him jî dawa xwe hilweşandim û gotim bila Xwedê her zilamê ku vê gotinê negire ji mal û karê wî bi vî awayî daweşîne û vala bike. û hemûya civakê gotin amîn û şikiriyê ji Xudan re kirin û netewel gora vê gotinê kirin. Xeynî veya ji roja ku ji warê Cihudayê emrê walîbûnê ji min re hatibû dayîn di 20 saliya Kral Artaşaş de heta sala wî ya 32 12 sal ez û birayên min menanê walî nexwarin. Lê belê waliyên berê ên ku berî min bûne walî li ser netewê bûn bar û ji wan xeynî çel şekel zîv nan û xemrê stendin. Heta xulamên wan jî misalatî netewê bûn. Lê belê ez ji ber tirsa Xwedê tiştekî wisa nekirim. Him jî vî karê dîwêr domandim. Mezeviyekê jî nestendin û hemû xulamên min li wir li ser kar civiyabûn. û xeynî yên ku ji neteweyên dora me tên cem me ji Cihudiyan û ji karmendan 105 kes di sifra min de rûdiniştin. û yê ku bona rojekê dihat amadekirin gayek ku 6 miyên bijartî bûn û bona min mirîşkan û di her 10 rojî de carekî ji her cûreyî zav xemran dihatin ava kirin. Tevî ku wîsayê li nanê walî negeriyam ji ber ku koletî ser vê netewê giran bû. Ya Xwedayê min her tiştên ku di oxra vê netewê de kirime bona min bi qenciyê ve bîr de bîne. Beşa şeşemîn û sabû ku dema avakirina min ê dîwar û têde nemaya neqeban ji Sambalat û Tobiya û Geşemê Ereb û neyarên min yên wekî din re tê te agahî kirin lê heta wê wextê tenê perîkan bi deriyan ve nexistibûm. Sambalat û Geşem ji min re şandin û gotin were em di deşta ono de di gundekî de hev bibînin. Lê belê ew bona ku xerabiyê min bikin difikirîn û şandiyan ji wan re şandim û gotim ez karekî mezin çê dikim û nikarim dakevim. Maçıma heta ku ez berdim û dakevim cem we bila kar bisekine û li gora vê gotinê çar carî ji min re şandin û li gora vê gotinê bersivê dam wan. û Sambalat li gora vê gotinê cara pêncan xulamê xwe ji min re şand û destê wî de nameya vekiriya bû. Di wê de wisa nivîsandî bû. Di nava netewan de tête bîsin û gaş min dibêje tu û Cihudî li gor gotinê serîldanê difikirin û li gor gotinê tu vî dîwarî bona wê lê dike û li gora van gotinan tu dixwazî ku ji wan re bibe qiral. Ji bo ku tu bi gotina li Cihudayê qiral heye di derheqê te de wazê bikin te pêxemberan jî tayîn kirine û niha dêl gora van gotinan ji qiral re bête gotin. Niha were ku em pev re bişêwirin. Wê gavê ji wî re şandim û gotim. Tiştekî mîna gotinên ku te gotine nebûye. Lê belê tu wan ji dilê xwe ve lê dike. Ji ber ku hemûyên wan bi gotina dêj kar ve dest bikişînin û dê neyê kirin xwestin ku me bitirsînin. Lê belê ya Xwedê niha quwetê bide destê min. û ez çûm mala Şemayeyê lawê Delayeyê lawê me hata belê ku xwe girtibû mala xwe û ji min re got. Di mala Xwedê de di hundirê pereskeyê de em hev bibînin û deriyên pereskeyê bigrin. Ji ber ku dê bona kuştina te werin. Belê dê bona te bikujin şevê werin. û gotim ma zilamekî mîna min qet direve û devla min kî bibe ma qet bona sax bimîne direve pereskeyê. Ez nakevimê. û fehm kirim avay Xwedê wî neşandibû. Lê belê vê pêxembertiyê li dijî min gotibû û Tobiya û Sambalat bi mişe wî girtibûn. Bo vê yekê mişe hatibû girtin ku ez bitirsim ku wisa bikim û sûcê bikim û bona ku keftûleftan bikin agahiya xerab destê wan keve. Ya Xwedayê min Tobiya û Sambalat û him jî pêxember Noadiya pîrek ya ku xwest min bitirsîne û pêxemberên din li gora van karên wan di bîr de bîne. û dîwar di roja 52 de di roja 25 îlonê de hate temam kirin. û wisa bû ku hemû neyarên me dema bihîstin hemû neteweyên ku li dora me ne tirsiyan û çavên xwe de zaf ketin. Ji ber fehm kirin ku ev kar ji aliyê Xwedayê me ve hatiye kirin. Him di wan rojan de pêşatiyên Cihudan gelek nameyan ji Tobiya re dişandin û nameyên Tobiya ji wan re dihatin. Ji ber ku li Cihudayê zilamên ku jê re sondê dayîne hebûn. Ji ber ku ew bi xwe zavê şekaniyayê lawê arah bû û lawê wî Yehohanan qîza meşhûr lamê lawê berekya girtibû. Li ber min jî di derheqê qenciya wî de digotin û gotinên min ji wî re dibirin. û Tobiya bona ku min bitirsîne nameyan dişandin. Beşa heftemîn û wisa bû ku dîwar hatibû çêkirin, bazkên derî ji aliyê min ve hatibû pêvekirin, heta dergevan qesîdevan û lêwî yan bên wezîfedar kirin, birayê xwe Hananî û serokê bircê Hananya
بسر اورشلیم و کرم کارمند جبر کو اف ظلام دلسوز بو وش پرانزه ده تر جخوده و ترسیا و جوان را گوتم حتی کو روش گرم ببه بلا درین اورشلیم و نبن دما او نوبداری دکن بلا دریان بگرن و هنجی زندل وان بابدن و وکی هرکس لنوبداری خواه و هرکس لنبری مالا خواه جین کو لورشلیم رودنن نوبداران دینه و باجار مزن و فرح بو و تده نتوه هندک بو و خانی نات بنا باکرن و بنا کل گورا رگزن خوبین جمارتن خوده جواندنا پیشاتیان و کارمندن حکومتی و نتوه خستلیمن پیرتکا رگزا ین کو بری درکتنه دیتم و دهندره ویده نویساندی دیتم ین کو سرگونن قرال بابل نبوکادنه ساروانا جوتنه درکتنه و جبا هر کسی وره باجار خواه گلیم ولید انکو وگریان جهودا و اورشلیم اون بنا تبی زروبابل یشوع نهمیا آزاریا رامایا نهامانی مردکای بیلشان میسپرت بیگوای نهم و بانا هاتن حجمه ظلامن کو جنتوا اسرائیلینه لاوین پاروش 2372 لاوین شفاتیا 372 لاوین آراش 652 جلاوین یشوع و یواب لاوین پاتما 2818 لاوین الام 1254 لاوین زاتو 845 لاوین زاکای 706 لاوین بینوی 648 لاوین ببای 628 لاوین آزگات 2322 لاوین آدونیکام 667 لاوین بیگوای 2067 لاوین آدین 655 جیسکیا لاوین آتر 98 لاوین هاشوم 328 لاوین بلسای 324 لاوین هاریت 112 لاوین گیبیون 95 ظلامن بیتلهم و نتوفای 188 ظلامن آناتوت 128 ظلامن بیت آزمابات 42 ظلامن کریات یاریم کفیرا و بیروت 743 ظلامن راما و گبای 621 ظلامن میکماس 122 ظلامن بیت الوای 123 ظلامن نبو یندن 52 لاوین الام یندن 1254 لاوین هاریم 320 لاوین اریهای 345 لاوین لوت هادی دوغونو 721 لاوین سنا 3930 کاهنان جمالا یشوع لاوین یهایادا 973 لاوین ایمر 1052 لاوین پاشور 1247 لاوین هاریم 1017 لیویان جلاوین هودوا لاوین یشوع و کادمیل 74 قصیدوانان لاوین آصاف 148 درگوانان لاوین شالوم لاوین آتر لاوین تالمون لاوین آکوب لاوین هاتیتا لاوین شوبای 138 نتینیم لاوین تسیا لاوین آسوفا لاوین تاباوت لاوین کروس لاوین سیا لاوین پادون لاوین لبانا لاوین هاگابا لاوین سالمای لاوین هانان لاوین گیدل لاوین گاهار لاوین رعایا لاوین رتسین لاوین نکودا لاوین گازام لاوین اوزا لاوین پاسا لاوین بسای لاوین مونیم لاوین نفوشسیم لاوین باکبوک لاوین حکوفا لاوین هارهور لاوین باسلیت لاوین مهلیدا لاوین هارشا لاوین بارکوس لاوین سیسرا لاوین تماح لاوین نتسیاه لاوین حاتیفا لاوین قولن سلیمان لاوین سوتای لاوین سوفرت لاوین پریدا لاوین یالا لاوین دارکون لاوین گیدل لاوین شفاتیا لاوین هاتین لاوین پوکرت حاسبایم لاوین آمون همویا نتینیمه تاوی لاوین قولن سلیمان 392 ین کج تل ملاهی تل هراشه کروبه آدونه و ایمری و درکتنه لندن اخویانی کرن که نجاد و مالین باپیر وانج اسرائیل نوانانه لاوین دلایا لاوین توبیا لاوین نکودا 642 وشکاینان لاوین هوبیا لاوین هاکوتس لاوین بارزیلای این کش قیزین بارزیلای گیلا دی جنس تندنه اولگورا نابه وان تنبان کرن واناد ناوا ین که برگزه و تنه حسباندن لقیدا خوا گریان لبله نات دیتن و منداریاتن حسباندن جی کاینتیه به هاتن درخستن و حتی که اوری متومیم و کاینک درنکه و بنا که جتشتن هری پیروز نخون والی جوان را گود خین 7337 دیل و جاریهیان همویا جواکیه به تومی 42306 کس بون و جن و ظلام 245 قصیدوان وان هبون 736 حسبه وان 245 قانتره وان 435 دوه وان 6720 کریم وان هبون و جنابا سروک المال با پیران هنکان بنا کار خلات دان والی 50,000 داریک زیر
Pêncî legan, 530 qutikê kayîn dan xezineyê. û ji nava serokên malên bapîran hinekan 20,000 darîk zêr û 2200 mîna zîv dan xezineya kar. û yên ku ji netewê wekî din dane 20,000 darîk zêr û 10,000 mîna zîv û 67 qutikê kayîn hebûn. û kayînan û lêwîyan û dergevan û qesîdevanan û hinekên ji netewê û netînim û hemûya İsraîlê di bajarên xwe de rûniştin. û dema maya heftemîn hat, lavên İsraîl jî li bajarê xwe bûn. Beşa heştemîn. û hemûya netewê mîna zilamek bin li qada ku li hemberî deriyê avêya civiyan û bona ku pîrtuka zagona Musa ya ku xudan ji İsraîlê re emir daye bîne ji nivîskar Esra re gotin. û di roja yekemiya maya heftan de kayîn Esra zagonê anî ber civakê jin û mêr û heçiyên ku bi fêmkarî guhdarî dikin. û li ber qada ku li hemberî deriyê avêye li ber jin û mêr û yên ku dikarin fêm bikin ji tîrêja sibehê heta nîv rojê ji wê xwend û hemûya netewê guh dan pîrtuka zagonê. û nivîskar Esra li ser mînbera darîn ya ku bona vî karî çêkiribûn sekinî û li kêleka wî li aliyê wî yê rastê Matîtya û Şema û Anaya û Ûriya û Hilkiya û Maseya û li aliyê wî yê çepê Pedaya û Mişael û Malkiya û Haşum û Haşbaddana, Zekariya û Meşullam sekinîn. û Esra li ber çavê hemûya netewê piştûkê vekir, ji ber ku ciyê wî jiyên hemûya netewê bilindtir bû û dema wê vekir hemûya netewê rabûn ser pêlan. û Esra xwedayê xwe mezin, xudan pîroz kir û hemûya netewê destên xweldan û bi gotina Amîn, Amîn bersivê dan û serî xwar kirin û xwe avêtin erdê û ji xudan re secde kirin. û Yeşua û Bani û Şerebiya, Yamin, Akkub, Şabbetay, Hoddiya, Maseya, Kelita, Azarya, Yozabat, Hanan, Pelaya û Lêwîyan zagonê ji ger re gotin û netewel cihê xwe ve sekinî bûn. û ji pîrtûkê ji zagona Xwedê ve bi eşkeretî xwendin û wetaya wê dan û tiştên ku xwendine ji wan re ravekirin. û walî Nehemya û nivîskar û kayîn Esra û Lêwîyên ku hînî netewê dikin ji hemûya netewê re gotin. Îro ji bona Xwedayê we xudan pîroz e. Şînê nekşînin û negirîn. Ji ber ku hemû netewê dema gotinên zagonê guhdarî dikirin digiriyan. û ji wan re gotin, herin rêya xwe, yê bi rûm bixwin, ya şerîn vexwin û jê ku amadekariya wî nîne re parê bişînin. Ji ber ku îro ji bona xudanê me pîroz e û ne bikeser bin. Ji ber ku şabûniya xudan hêza we ew e. û Lêwîyan gotin, bêdeng bin, ji ber îro ji pîroz e û bona ku bi keser nebin hemûya netewê bêdeng kirin. û Lêwîyan bi gotina hiş bin, ji ber ku îro ji pîroz e û ne bikeser bin, hemûya netewê aş kirin. û hemûya netewê bona ku bixwin, vexwin û paran bişînin û şahiyekî mezin çê bikin, birêyên xwe veçûn. Ji ber gotinên ku hatibûn agahîkirin fêm kirin. û di roja duwem de serokên malên bapîran hemûya netewê, kayînan û Lêwîyan bona ku gotinên zagonê fêm bikin li cem nivîskar Esra civiyan. û bona ku lavên İsraîl di cejna maya heftemîn de li haymeyan rûnin û bona ku bi gotina hilkişin çiyê û bona çêkirina haymeyên ku wekî hatine nivîsandin, guliyên zeytûnê û guliyên zeytûna bejî û guliyên Mersînê û guliyên xurmê û guliyên darên pêhêt bînin. Li hemû bajaran û Orşelîmê ve bidin bîstin û bang kirin. Di zagonê de nivîsandî dîtin ku xudan çawa bi navdîtiya Musa ve emir dayiye û netewê kişiyan û wananîn û herkes li ser xaniyên xwe û di hewşên xwe de û di hewşên mala Xwedê de û di qada deriyê avê de û di qada deriyê Efraîm de ji xwe re haymeyan çêkirin û hemû civaka yên ku ji sürgûnê ve şûn de vegeriyan e haymeyan çêkirin û di haymeyan de rûniştin. Ji ber ku ji rojên Yeşuayê layînûn heta wê rojê lavên İsraîl tu carî wisa nekiribûn û kêfxweşiyekî zehf mezin çêbû û her roj ji roja pêşîn heta roja paşîn ji pîrtuka zagona Xwedê vexwend û heft roj cejnê çêkirin û di roja heştemîn de li gora Usilê civaka pîroz çêbû. Beşa Nehemîn. û di roja 24 vê meyê de lavên İsraîl civiyan. Hemûyan rojî girtibûn û cilik li ser wan û serê wan de axebû. û nijada İsraîlê ji hemû biyanan ve cuda bûn û sekinîn û sûcên xwe û fesadiyên bapîrên xwe mikir hatin. û cihê ku sekinîne rabûn ser pêlan û çar demî demek rojê de ji pîrtuka zagona Xwedayê xwe xudan vexwendin û çar demên rojê demekî de li sûcên xwe mikir hatin û ji Xwedayê xwe xudan re secde kirin. û Yeşua û Bani, Kadmiyel, Şebanya, Bunni, Şerabiya, Bani û Kenanî li ser pêlika Lêwîyan rabûn ser pêlan û bi dengekî bilind ji Xwedayê xwe xudan re qêriyan. û Yeşua û Kadmiyel, Bani, Haşabneya, Şerebiya, Hodiya, Şebanya û Petahya Lêwîyan gotin.
رابن سر پلان و خدای خو خدان جبه دستپیکی حتی آبادین پیروز بکن و بلا ناوی ته یج هری پیروزی و شکریه مزنتره پیروز به تو تنه تو خدانی ده عزمانان و همو ارتشن وی ارده و همو تشتین لسر وینه بحران و همو تشتین که دوان دنه آفراندنه و توانا گشتکان ده پاريزن و ارتش عزمانان اشتره سجدت که یا خدان تو او خدایی که تا آوران بجارد و جوراک و باجار کیل دانیانه وی درخست و ناوه ابراهیم لیکر و تدلیوی لبر خود دلسوز دید و بناک ولات کنانیان، هیتیان، آموریان و پریزیان و یبوسیان و گرگاشیان تو بده نجاداوی تبویر پیمان دانی و تگوتنه خوانی جی جبر که تبدادی و تزبونیا با پیرن ما یال مصر دیتن و الجن بحرا گوز و فریاد آوان بیستن و تلسر فراون و سر حمو قولن وی و سر حمو نتوین ولاتا نشان و نوازه انداخویا کرن جبر تپه زانی بو که لده جوان هارکیه دکن و مینا که ای روژوسه تشخور ناو قزنش کر و تلبر وان بحری قلشاند و ناوا بحری ده جیجه زوا و درباس بون و ته ین که برا پیوان دانه مینا کبره کی آویتن آوان بالو پالان و روژه ستونا عوره ده بناد ریا که بمشنده تیریجه بدیوان شوید ستونا اگر ده ری نشانی واندان و تداکه سر چیای سنای و جعزمان آن و بوان ره هف پیوینه کر و تدارازین راست و شریعتین راستقین زاگونین قنج و امران دانوان و تروژا خوی پیروز سبت جوان را گوتن و بناودیتیا قول خو موسا تامران و زاگونان و شریعت که جوان را امر کرن و دما برچی بون تج ازمانان نان دانوان و دما تی بون تج زنار آب جوان را درخستن و تبونا که جخوره بکن ملک بکوین ولاته که جبو بدیوان تسوند دایه امر لوان کرن لبله وان و بابن ما هارتیه کرن هستیان خواهش کرن و امرین تا گهداری نکرن و نخواستن که گوتنان گهداری بکن و قالا نوازهن که تدنابا وان ده کرنه نکرن تنه هستیان خواهش کرن و بنا که دجرابون خود وگرن دیلتیا خواهی بری سروکه کی دانین لبله تو خدای لبورین دکی خیره دکی زاب حیفاوی لیته و درنگ به حرسید کوی و یه خیراوی زده ای و توان برنه دا حتی دما که بنا خواه گل کارجاندی چه کرن و خدای ته یکو تجمسری درخستیه اوه گوتن و کفرا مزن کرن جی تجبر گلک دلوانیان خواه وان لچوله برندان بنا که ری نشانی وان بدن بروژه ستونا عور و بنا ریا که تیده بمشن روحنی بکه شوه ستونا اگرج سر وان و نقطیا و ته بنا که بده این کرن روحی خواهی قنج داوان و مانه جدوه وان نپاراستن و دما تیبون آوه دانوان و چه سال تلچوله وان خودی کرن و قد که ماسیه وان تو نبون کنجه وان کون نبون و لنگه وان نورمین و تولات و نتوان دانوان و الگورا پاره وان توان پار کرن و ولات سیون و ولات قرال هش بونه و ولات اوگه قرال باشانش خوره کرن ملک تلاوین وان جی میناس ترکن عزمانان زده کرن و تاان خستن ولاته که تجباپیرن وان را گوتبون که وش خوره به ملکی بدست و بخینن اولاوین وان کتنه و ولات به ملکی بدست و خستن و تلبر وان لین کل ولت رودنن لکنانیان و هستی خوار کرن و جوان ره بنا کل گورا کفا خوا بکن وان و قرال وان و نتوین ولات دان دستین وان و باجارین به دیوار و عردین به رون گرتن و همو مالین که بتشتین قنج و تجی سارنجناتنه کولاندن رز و زیتونیان و دارین که بزیدهی میوان ددن جخوار کرن ملک و خوارن و تیر بون و قلو بون و بقنجی اتی مزن زوقی دیتن و اطاعتکاری نکرن و لدجی تبون آسه و زاگونا تا آویتن پاش خواه و پیغمبرین تا یکو بناوان وگرینن تا لدجی وان شعدهیه دکن کشتن و کفرین مزن کرن و تواندان دسته نیارین وان و تنگاسی دانوان و دما تنگاسی خود فریاد اشتره کرن و تجعزمانان و بیست و گلک دلوانیان خواه خلاصکاری دانوان وانا جی وانجده سه نیاران و خلاص کرن لیبله دما آرامی دیتن دی سال برتا خرابیه کرن جبر ویه که توانده سه نیارین وان دا خستن و سر وان سروری آجوتن لیبله گاوا و وگریان و فریاد اشتره کرن تجعزمان وان بیستن الگورا رحمین خواه تا پر جاران وان خلاص کرن او بنا که وان وگرینن سر زاگونا خواه تلده جوان شعدهیه کر لیبله هارتیه کرن و امرین تا گهداری نکرن لیبله لدجی دارازین تا بسوش بون او دارازین که مرو به چکرنا وان دجی و سرمل خواه جبار و رواندن و استین خواه حش کرن و گهداری نکرن لیبله تلده جوان پر سالان صبر کر و تبرح خواه و بنافدیتیا پیغمبرین خواه لده جوان شعدهیه کرن
Lebele guh nedani u tewandan destên neteweyên welatan. Lebele ji ber gelekî dilovaniyan xwe tebtumî wan neqedandin û dev ji wan bernedan. Ji ber ku tu xwedayek keremkar û dilovan e. û niha ya xwedayê me, xwedayê mezin, bi qudret û bi sawêr ê ku peyman û xêrê diparêze. Ji rojên qiralên Aşûrê heta îroj, zehmeta ku hatiye serê qiralên me, serokên me û kayînên me û pêxemberên me û bavên me û hemûya netewa te bila giştika zehmeta ku hatiye serê me di çavê te de hindik neyê xuyanî kirin. Lêbelê tu di her tiştê ku tê te serê me de bidadiye. Ji ber ku te bi rasteqîniyê kir, lêbelê me xerabiyê kirin. û qiralên me, serokên me, kayînên me û bavên me bi zagona te ve negirtin û emrên şadeya ku telber wan kirine û şadeyiyên te guhdarî nekirin. û li welatê xwe di nava qinciya zêde de ya ku te daye wan û li warê fireh û berdar ya ku te daye ber wan ji te re qultiyê nekirin û ji karên xwe xerab ve negeriyan. Avay, îroj em xula min û welatê ku bona berê wê û qinciya wê bixwin te daye bapîrên me avay. Em li ser wê xula min. û gelek berê dide qiralên ku te ji ber sûcê me daniye ser me û li ser bedenên me û heywanên me li gora kêfa xwe serweriyê de ajon û em di tengasiya mezin de ne. û tim ji ber vê yekê em peymana xurt dikin û wê dinivîsînin û serokên me, lêwiyên me û kayînên me wê mor dikin. Beşa de hemîn. û yên ku mor dikin vanan e. Walî Nehemyayê lawê Hakalya û Tisedekya, Seraya, Azarya, Yeremya, Paşhur, Amarya, Malkiya, Hattuş, Şebanya, Malluk, Harim, Meremot, Obadya, Daniel, Ginneton, Baruk, Meşullam, Abiya, Miyamin, Maazya, Bilgay, Şemaya, bana kayınan bun, Uleviyan, Yeşua Eylave Azanya, Jilaven Henadat, Binnuy, Kadmiel, Ubrayen Van Şebanya, Hodya, Kelita, Pelaya, Hanan, Mika, Rehob, Haşabya, Zakur, Şerebya, Şebanya, Hodya, Bani, Beninu, Serokên netewê, Paruş, Pahat, Moab, Elam, Zattu, Bani, Bunni, Azgat, Bebay, Adonya, Bigvay, Adin, Ater, Hiskiya, Azur, Hodya, Haşum, Betsay, Harip, Anatot, Nobay, Makpiyaş, Meşullam, Hezir, Meşezabel, Tsadok, Yaddua, Pelatya, Hanan, Anaya, Hoşeya, Hananya, Heşub, Halloheş, Pilha, Şobek, Rehum, Haşabna, Maaseya û Ahiya, Hanan, Anan, Malluk, Harim, Bana. û wekî dinên netewê kayînan, lêwiyan, dergevanan, qesîdevanan, netînim û heçiyên ku li gora zagona Xwedê ji netewên welat ve qetiyan e, jinên wan, lavên wan û qîzên wan, heçî kesên ku zanîn û fêmkariyên wan hene, bi birayên xwe re û bi yên ku pêş vetên yek bûn û bi gotina bona zagona Xwedê ya ku hatiye dayînî destê Musayê qulê Xwedê de bimeşin û bona kirin û girtina hemû zagon emir û daraziyên xudanê me xudan, em ê qîzên xwe nedin netewên welatan û ji lavên xwe re qîzên wan nestînin. û ger neteweyên welêt bona ku pertal û her tewrî genimî bifiroşin, di roja sebtê de bînin, di roja sebtê de an jî di rojekî pîrozî din de em ê ji wan nestînin û em ê dev ji sala heftan û stendina her deynî berdin, ketin lanetê û sondê. û bona xizmeta mala Xwedayê me, bona nanê aramiyê û bona pêşkeşiya nan ya daimî û bona pêşkeşiya daimî ya tê te şewtandin, bona rojên sebtê serên mehan û cejnên hatine eşkere kirin û bona tiştên pîroz û ji bo pêşkeşiyên sucê ên ku bona ji İsraîlê re bikin kefaret û bona her karên mala Xwedayê me ji bo em her sal parekî ji 3 par şekelê bidin, meşxwere zagonan danîn. û bona ku em li ser pêşkeşiya Xwedayê xwe xudan li gora ku zagonê de nivîsandiye bişewtînin, li gora malên bapîrên xwe ji salê heta salê di demên eşkere de bona pêşkeşiya êzingan bînin mala Xwedayê me û ji salê heta salê bona hemû nûberên erdên xwe û nûberên mêwên her tewr daran bînin mala xudan û li gora ku zagonê de nivîsandiye bona pêşîbûyiyên law û heywanên xwe û pêşîbûyiyên ga û miyên xwe bînin mala Xwedayê me ji kayînên ku di mala Xwedayê me de xizmetê dikin re bînin û bona nûberên hevîrê xwe û pêşkeşiyên xwe î rakirinê û mêwên her tewr daran xemr û rûnên û ji kahînan re û ji odeyên mala Xwedayê xwe re û bona ku di hekiya erdên xwe ji lêwiyan re bînin, em kahînan, lêwiyan û netewê pişkê kişandin. Ji ber ku di hemû bajarên me yê cotkariyê de lêwiyan di hekê distînin
u dema Leviyan de heke distînin deb Leviyen Kain ên lawên Harûnın pevreb bin û Leviyan dê pariyek ji de heke hilkişînin mala Xwedayê me odeyan mala xezîneyê. Ji ber ku lawên İsraîl û lawên Lewî pêşkeşiya rakirinê ya genim û xemran û rûn bînin odeyên ku taxmên perestgehê û kahîn û dergevan û qesîdevanên ku tê de ne. û via wayî em ê dev ji mala Xwedayê xwe bernedin. Beşa yanzan û serokên netewê li Orşelîmê rûniştin û yên dinên netewê ji 10 kesî kesekê anîn û bona ku ew li bajarê pîroz li Orşelîmê rûnê û 9 kesên wê li bajarên wekî din bimînin pişkê avêtin. û netewe hemû zilamên ku bi dil li Orşelîmê rûnin xwe pêş vedane pîroz kirin. û serokên wîlayetan ên ku li Orşelîmê rûniştine vanan e. Hew di bajarên Cihuda de İsraîl Kainan û Lewîyan û Netînim û lawên qulên Silêman wekî herkes di milkê xwe de di bajarên xwe de rûniştin. û hinekên ji lawên Cihuda û ji lawên Benyamîn li Orşelîmê rûniştin. Ji lawên Cihuda, ji lawên Perez, Atayayê lawê Uziyayê, lawê Zekeriyayê, lawê Amaryayê, lawê Şefatiyayê, lawê Mahalel û Maasayê, lawê Barûkê, lawê Kol-Hozenê, lawê Hazayayê, lawê Adayayê, lawê Yoyarîbê, lawê Zekeriyayê, lawê Şîlonîn. Hemû lawên Perez ên li Orşelîmê rûdinin 468 zilamên egît û lawên Benyamîn vanan e. Sallûyê, lawê Meşullamê, lawê Yoedê, lawê Pedayayê, lawê Kolayayê, lawê Maasayayê, lawê İtriyelê, lawê İşaya. û paşî wê Gabbay, Sallay 928. û Yoelê lawê Zikrî li ser vana karmend bû. û Cihudayê lawê Hasenuan li bajêr yê duwemîn bû. Ji Kainan Yedayayê lawê Yoyarîb Yakîn, Serayayê serwerê mala Xwedê yê lawê Hilkiyayê, lawê Meşullamê, lawê Tisadokê, lawê Merayotê, lawê Ahîtûb û birayên wî yên ku karê malê çêdikin 822 û Adayayê, lawê Yerohamê, lawê Pelalyayê, lawê Amsiyê, lawê Zekeriyayê, lawê Paşûrê, lawê Malkiya û birayên wî serokên malên bapîran 242. Amaşsayê, lawê Azarelê, lawê Ahzayê, lawê Meşillemotê, lawê İmmer û birayên wî egîdên bi metirsî 128. û Zabdiyelê lawê Haggedolîm li ser vana karmend bû. û ji Lewîyan Şemayayê lawê Haşşûbê, lawê Azrîkamê, lawê Haşabeyayê, lawê Bunnî û Şabbetay û Yozabadê ku ji serekê Lewîyanın û ser karê derve yê mala Xwedê ne. û Matanyayê ku bi şikriyê dest bi duayê dike û lawê Mîkayê, lawê Zabdiyê, lawê Asafê û Bakbukayê di nav birayên xwe de yê duwemîn e û Abdayê, lawê Şamuayê, lawê Galalê, lawê Yedutun. Hemû Lewîyên ku li bajarên pîrozin 284. û dergevanan Akkûb, Talmon û birayên wan yên ku di deriyan de notirvaniyê dikin 172. û yên ku ji ber İsraîlê kahînan Lewîyan di hemû bajarên Cihudayê de herkes di mêrasa xwe de bûn, lêbelê Netînim li Ofelê rûdiniştin û Tisîha û Gîşpa li serê Netînîmê bûn. û ji qesîdevanên ku ji lawên Asafin, Uziyê, lawê Baniyê, lawê Haşabiyayê, lawê Matanyayê, lawê Mîka li Orşelîmê li ser karê mala Xwedê ji Lewîyan re karmend bû. Ji ber ku derheqê wan de emrê qiral hebû û bona qesîdevanan roj bi rojê mehanî hatibû peydekirin. û bona her karê netewê li cem qiral Petahyayê, lawê Meşezabelê ji lawên Zerahê, lawê Cihudayê hebû. û dema em bên yên ku li gundan li herêma Çolterê dijîn. Hinekên ji lawên Cihudayê li Kiryat Arba û li navçeyên wê û li Dîbon û li navçeyên wê û li Yekab Sel û li gundên wê û li Yeşuayê û li Moladayê li Beyt Peletê û li Hatsûr Şualê û li Berşevayê û li navçeyên wê û li Tisiglagê û li Mekona û li navçeyên wê û li Enrîmonê û li Tisorayê û li Yarmûtê, li Zanoahê, li Adullamê û li gundên wê, li Lakîş û li beyerên wê, li Azeka û li navçeyên wê rûniştin. û ji ber şeba heta çemê Hinnomê qonaq danîn. û lawên Benyamîn ji Gebayê dest pê kirin û li Mikmaş û Ayayê û li Beytel û li navçeyên wê, li Anatot, Nob û Hananyayê, li Hatsor, Rama û li Gittayîmê, li Hadîd, Tiseboym û li Neballatê, li Lodê û Onoyê di çemê hunermendan de rûniştin. û hinek taxmên Lewî yên Cihudayê bi Benyamîn re yek bûn. Beşa 12. û Kaînên ku tevî Zerubbabelê lawê Şealtiyel û Yeşua re derketine û Lewîyan vanan e. Seraya, Yeremya, Esra, Amarya, Malluk, Hattuş, Şekanya, Rehum, Meremot, İddo, Ginnetoy, Abiya, Miyamin, Maadya, Bilga, Şemaya û Yoyarîb,
Yedaya sallu amok hilkiya yedaya. Vanad rojen Yeşua de lesereken kainan u brayon khoy dimbun. U Leviyan Yeşua binnuy Kadmiel Şerebiya Cehuda u Matanya'yı leser şikriyeyi ew bixwe u brayon xwe u brayên wan Bakbukya û Unno li gora wezîfeyên xwe li hemberî wan bûn û Yeşû bû bavê Yoyakim û Yoyakim bû bavê Elyaşîb û Elyaşîb bû bavê Yoyada û Yoyada bû bavê Yonatan û Yonatan bû bavê Yaddua û di rojên Yoyakim de kaînên ku serekên malên bapîran hebûn ji Serayê Meraya ji Yeremya Hananya ji Esra Meşullam ji Amarya Yehohanan ji Mallukî Yonatan ji Şebanya Yosef ji Harim Adna ji Merayot Helkay ji İddo Zekerya ji Ginneton Meşullam ji Abiya Zikri ji Minyamin ji Podaya Piltay ji Bilga Şammua ji Şemaya Yehonatan û ji Yoyarib Mattenay ji Yedaya Uzzi ji Sallay Kallay ji Amok Eber ji Hilkiya Haşabya ji Yedaya Netanel dema an bên Leviyan di rojên Elyaşîb Yoyada û Yohanan û Yaddua de serokên malên bapîran û kaînan di qiraletiya Daryusê Farsî de hatine nivîsandin. Lavên Levî serokên malên bapîran heta rojên Yohananê lawê Elyaşîb di pirtûka dîrokan de hatine nivîsandin û serekên Leviyan Haşabya, Şerebiya û Yeşuayê lawê Kadmiel bona ku li gora emrê Dawudê zilamê Xwedê hemd û şikriye bikin birayên wanî wekî goyîn bi goyîn li hemberî hev bin li ber wan sekinîne. Matanya û Bakbukya, Obadya, Meşullam, Talmon û Akkub dergevanên li ber embarên deryan disekinin bûn. Di rojên Yoyakimê lawê Yeşuayê lawê Yotsadak û walî Nehemya û nivîskar Kaîn Esra de vana hebûn. û di dema pîrozkirina dîwarê Orşelîmê de bona ku Levîyan bînin Orşelîmê bi kevxweşî û şikirî û strandinê bi zîlan, santuran û çenkan pîroziyê bikin, di hemû cihên wan de li wan geriyan. û lawên qesîdevanan ji deştal dora Orşelîmê û ji gundên Netofayiyan ji Beyt Gilgalê û ji beyarên Geba û Azmavatê wan civandin. Ji ber ku qesîdevanan li dora Orşelîmê li gora gundan ava kiribûn û kaînan û Levîyan xwe paqij kirin û netewê û deryan û dîwar paqij kirin û serokên Cihudayê hilkişandin ser dîwêr û du liqên mezin ên ku şikriye dikin û bi hengêve dimeşin tayîn kirin. Yek li aliyê rastê ji ser dîwêr ve ber bi deriyê sergînê dimeşiyan. û ji paşî wan Hoşaya û nîvê begên Cihuda û ji paşî wan Azarya, Esra û Meşullam, Cihuda û Benyamin û Şemaya û Yeremya û wekî borî destê wan debin hinekên ji lawên kaînan, Zekeryayê lawê Yonatanê lawê Şemayayê lawê Matanyayê lawê Mikayayê lawê Zakkurê lawê Asaf û birayên wan Şemaya û Azarel, Milalay, Gilalay, Maay, Netanel, Cihuda û Hananî tevî haletên muskiyên Dawudê zilamê Xwedê dimeşiyan û nivîskar Esra li pêşiya wan bû. û cem deriyê kaniyê û tam li hemberî wan di kaşê dîwar de ji pêlika bajarê Dawud ve elkişiyan û ji jorîna mala Dawud ve ber bi rojhilatê heta deriyê avê meşiyan. û li qadin yên ku şikiriye dikin û nêviya netewê û ez li paşî wan li ser dîwar ji jorînê quleya firneyan heta dîwarê fireh û ji ser deriyê Efraîm û ji cem deriyê Kevin û ji cem deriyê Masî û quleya Hananel û quleya Hammea heta deriyê Mihê çûn hemberî wan û deriyê parestkeran de sekinîn. û wekî ez û tevî min neviyê karmendên hikûmetê li cem wan bin her du liqên ku şikiriye ji mala Xwedê re dikin û kaînan Elyakim, Maaseya, Minyamin, Mikaya, Elnoenay, Zekarya û Hananya di destê wan de boriyan û Maaseya û Şemaya û Eleazar û Uzzi û Yehohanan û Malkiya û Elam û Ezer sekinîn. û qesîdevanan tevî nazirên xwe Yezrahya bi dengê bilind stranê kirin. û wê rojê zaf qurbanan serjê kirin û kêfxweş bûn. Ji ber ku Xwedê bi kêfxweşiyekî mezin wan kêfxweş kiribûn. Pîrek û zarok jî kêfxweş bûn û kêfxweşiya Orşelîmê ji dûr ve hate bîstin. Wê rojê bona xezîneyan û bona odayan pêşkeşiyê rakirinê nûberan û dehekiyan zilam hatin wezîfedar kirin. Da ku li gora beyarên bajaran bila parên ku ji aliyê Zagone ve bona kaînan û Levîyan hatine dayîn li wir bicivînin. Ji ber kaîn û Levîyên ku noturvaniyê dikin Cihuda kêfxweş dibû û ew noturvaniya Xwedê û noturvaniya teharetê girtin. Qesîdevan û dergevanan jî li gora emrê Silêmanê lawê Dawud wisa kirin. Ji ber ku di demên kevnar de di rojên Dawud û Asaf de serokê qesîdevanan û qesîdeyên ji Xwedê re hemd û şikriye hebûn.
U drojên Zerubabel de û drojên Nehemya de para hemû dergevan û qesîdevanên İsraîlê roj bi rojê dan û ya ku bona Lewîyan ne cuda kirin. Lewîyan jî ya bona lawên Harûnê cuda kirin. Beşa sêzdehan. Wê rojê deman netewê guhdarî dikirin ji pirtûka Musa ve xwendin û di wê pirtûkê de dîtin ku bila Amonî û Moabî abadîn nekevin civaka Xwedê hatiye nivîsandin. Ji ber ku bi nan û avê nehatibûn pêrgîniya lawên İsraîl. Lêbelê bona kul di jîwan naletê bixwîne bi mişeyê balam girtibûn. Lêbelê Xwedayê me naletê wergerandibû bereketê. û sabû ku dema zagonê bihîstin hemûya gelên tevlehev ji İsraîlê ve cuda kirin. û berî vêya Kaîn Elyaşîbê danîne ser odeyên mala Xwedayê me ji merivên Tobiya bû û jê re odeyek mezin amade kiribû û pêşkeşiyên nan û gunuk û taximan û dehekiya genim, xemran û rûn yal gora emir ji Lêwîyan qesîdevanan û dergevanan re têdayîn berê dixistin wir. û dema hemû ev kar dibû ez ne li Orşelîmê bûm. Ji ber ku di 32 saliya Kral Artaxerxdayê Kralê Babilê de ez çûm cem kral û paşî çend rojan ji kral ve destûrê xwestim û hatim Orşelîmê û xerabiya Elyaşîb ya da hewşên mala Xwedê de bi çêkirina odeyekê ji Tobiya re kiriye fêm kirim. û ew bi min zaf xerabate xuyanî kirin û hemû lawên Tobiya ji odê ve avê tim derve. û gotim û odeyan paqij kirin û taxmên mala Xwedê pêşkeşiyên nan û gunukê dîsa anîm wir. û fêm kirim ku parên Lewîyan ji wan re nehatibû dayîn. û Lewîyî û qesîdevanên ku xizmetê dikin herkes reviya bûn zeviyên xwe. û bi karmendên hikûmetê re ketim keftûleftê û gotim. Ma çima mala Xwedê hatiye berdan û wan civandim û wan danîm ciyên wan. û hemû cihuda deheka genim û xemran û rûn anîn xezîneyan. û Kaîn Şelemyayê ku li ser xezîneyan e û nivîskar Tisadok û ji Lewîyan pedaya xezînedar danîm. û Hananê lawê Zakkurê lawê Mattanya li cem wan bûn. Ji ber ku vana zilamên dilsoza tune hesibandin û karên wan ji birayên xwe re par belav kirin bû. Ji ber vê yekê min di bîra xwe de bîne ya Xwedayê min û karên minî qenc yên bona mala Xwedayê min û bona xizmetên wê çêkirme ji olê raneke. Di wan rojan de li Cihudayê dîtim ku hinek zilaman di roja sebtê de di mehserê de bi lingên xwe tirî de eciqandin û demetan danîn hundir û wan ser keran bar dikirin û xemr û tirî û hejîr û bi her tewrî barî jî di roja sebtê de danîn hundirê Orşelîmê û di roja ku zexîrê difirotin de ez bi wan pekiyam. û Sûrî li wir rû diniştin, ew masî û bi her tewrî fêkî danîn û di roja sebtê de li Orşelîmê ji lawên Cihuda re difirotin. û pêşhatiyên Cihuda re ketim keftûleftê û ji wan re gotim. Ev karê wê xerab ya bi xerakirina roja sebtê hûn dikin çi ye? Ma bapîrên we wisa nekirin û Xwedayê me hemû asî wan neanî ser me û ser vî bajarî? Hûn jî bi xerakirina roja sebtê xezebê ser İsraîlê zêde dikin. Wisa bû ku dema berî sebtê li ser deriyê Orşelîmê daketina tariyê dest pê kir, emrê ku bona derî bên girtin dam û heta ku paşî sebtê bila neyên vekirin emir dam û bona roja sebtê bar nekeve hundir, ji xulamên xwe hinekan danîn ber deriyan. û bazirgan û yên her celebên pertalan difiroşin, carekî du carî li derveyê Orşelîmê şevê borandin. û ban re xeyîdîm û ji wan re gotim. Çima hûn li ber dî wêr şevê diborînin? Ger carekî din hûn wisa bikin, ez ê dest bavêjim we. û paşî wê demê roja sebtê nehatin. û ji Lewîyan re bi gotina bona pîrozkirina roja sebtê bila xwe paqij bikin û werin û li benda deriyan bin, emir dam. Bona min vêya jî bîra xwe de bîne ya Xwedayê min. û li gora zêdeyiya xêra xwe min biparêze. û di wan rojan de cihudên ku jinên Aşdodî û Amonî û Moabî girtine dîtim. û neviyê zarokên wan zimanê Aşdodê digotin û nikarîbûn ku zimanê Cihudî bibêjin. û bi wan re ketim keftûleftê û ji wan re naletê kirim û li hinekan xistim û porê wan lî çıkandim û bona mafê Xwedê ji wan re sondê dam xwarin û ji wan re gotim. û nêqîzên xwe nedin lawên wan û ji lawên xwe û ji xwe re ji qîzên wan nestînin. Ma Kralê İsraîlê Silêman bi van tiştan sûcê nekir. û di nava gelekên netewan de mîna wî qiralî tune bû û evînê Xwedê bû û Xwedê wî ser hemûya İsraîlê kir qiral. Jinên biyan heta ji wî re jî sûcdan kirin. Ma qe em rû bidin kirina wê ya vê xerabiya mezin ya ku bona hûn ji Xwedayê me re xayîntiyê bikin, jinên biyan distînin. û ji lawên Yoyadayê lawê Serokayîn Elyaşîb yek zavayê Sambala tê Horonî bû. Ji ber vê yekê wî jî cem xwe qewrandim. Ya Xwedayê min, wan di bîra xwe de bîne. Ji ber ku kayîntiyê û bi kayîntiyê û peymana Lewîyan xira kirin. û wan ji hemû biyanan paqij kirim û di wextên eşkere de bona pêşkeşiya êzing û nûberan
Wekî herkes dikarê xwe de bin, bona kahîn û lêwîyan wezîfeyan tayin kirin. Ya Xwedayê min bi qenciyê bîra xwe de bîne.